Silavê Xwedê ji we giştikira. Evînê bavû silavê Mesîh û nimetê Rihê Pîroz, hevalbûnê Rihê Pîroz bo we giyara be. Min xwest ez hêr û silavkê bi we dim û çend tişt li ser dilê min hebû min xwest ez bi we re muşereke bikim. Vê tescîla em pir dirêj nakin lê min xwest ez ji xwe re ji dil ve bi we re denkim. Lê ka berî ku em denkin em nimê bikin. Haleluya. Xwedayê Xwedayê Padşayê Padşayê. Xwedayê Îbrahîm, Îshaq û Yaqûb. Bavê me, xelaskarê me, Bavê me, Bavê rastiyê û aştiyê. Were. Em te spas dikin Bavo ji ber ku şûrê te, kelamê te, peyvê te sîraceke ji lingê me re û ronahiyeke ji rêkê me re. Te spas dikim ji ber ku derbasbûnê şûrê te, peyvê te fehmbûnê tîne. Hikmetê ji însanê besît re tîne. Were bavo, Rihê Pîroz tu zêde bibe û ez jî kêm bibim. Were û bi me re şûrê xwe şerh bike. Em ji nimetekê herin nimetek mezintir, ji quwetekê herin quwetek mezintir û ji rûmetekê herin rûmetek mezintir. Ez dibêjim ne yek ji me em wek berê bimînin. Bi navê Yesû el-Mesîh. Amên. Amên. Haleluya. Heger win di me vê dirûsna vê dersna ji xwe re dibîsin û bî fetra ku ji xwe re dibîsin hûn ê nas bikin, hûn ê zanibin ku ji miletê me re Em dibêjin metelûgek Suleyman roj bi roj ehmaqliqiyê dûr dixe. Teqrîben ez nizanim bî çend sal lê carkî carkî ku Rihê Pîroz ez emad kirim 2015 de tiştek din ber me elmand. Roj bi roj ji peymanê min bixwînin yanê ji Kitab-ı Muqeddes tê bixwînê. Nimetê Xweda min. Lê teban rojin hene tu kanê pir bixwînê, rojin hene tu kanê kêm bixwînê. Lê tenê tiştik tenê ye û hev sirrek e. Ez giya re nabêjim lê va sirrî sirrekî ji we re bêjim. Gu tê ji xwe re ji emsal Suleyman bixwînê, ji metelûkê Suleyman, hikmetê Suleyman. Taban metelûkê Suleyman bi erebî vê re dibêjin sufir lê çend ishahê xwe hene di di qismê perçê kitabê Suleyman di kitab muqedes de emsal Suleyman vê re dibêjin el emsal bi erebî û bi kirmancî ji min ê vir dibin metel şîretên Suleyman ya metelûkê Suleyman. Sî si perçe ne. Emîn si perçê xwe hene yanê si ishahê xwe hene. Niha îzê hûn hesab bikin di di salê de çend hene 12 meh hene. Lê her mehek çend roj in? Si roj in. Ne waya? Fe rojê yek ez ê meselen werim Heger hîro meselen çendê mehê hîro panzdê Nîsanê dew pêncê Nîsanê ez ê werim sibê bê kî çax bîye ez mihale dikim sibê ez ê kitabê xwe vekim û ez ê rihê pîroz dawet bikim û bêjim hikmetê xwe ber min bielmîn. Ez ê ji Ishahê panzdan bixwînim mesela. Heger 16 mehê bê dew şeş bin. Mesela ez ê wayê ji xwe re bixwînim. Lê hîro min dixwand û hîro ji emsalê Suleyman, ji şîretên Suleyman, metelûkê Suleyman îshahê 15 da. Û heva bi xwe Suleyman Xwedê hikmet taban daye, rihê hikmetê daye. Lê li vir bi xwe li ser çi den dike? Li ser tedad den dike. Yanî ê zit, zitî hev de, tiştî ku zitî hev de. Îcabî, selbî. Tu wergî bikê, tu wergî bikê, tu wina bikê, wina bikê. Lê bi muxteser vê ishaha li ser çi den dike? Li ser quwetê zimanê me den dike. Ser quwetê ziman û şûrê me. Ziman, lîsan. Niha Kitaba Muqedes dibêje çi? Dibêje ciyan û mirin destê destê çi de ne? Destê kê de ye? Destê ziman de ye. Kitabê Yaqûb de dibêje çi? Dibêje zimanê te wek dirkisiyonê gemiyekê ye. Yani defê, bi erebî ver dibin defê, defê defê sefîne. Dirkisiyonê ê gemiyê ê sefînê te ye. Tu ku de bigerînê tê tu bigenî bigerînê ciyê rast tê rast de herê. Bigerînê ciyê yalî çepê tê çep herê. Newa ye. Amên. Lê pir pir muhim e. Yesû got çi? Got dilê te li ku be lêvê te jî li wir e. Dilê te li ku be lêvê te jî li wir e. Lê dilê te li ku ye kenzê te jî li wir e. Dibêje çi? Dibê ji dil lêv den dike. Ji dil lêv den dike. Amîn. Lê li vir bi xwe dibêje çi? Dibêje dibê gulê ha dibê cabik cewabik hêdî dibêje çi? Dibêje esabiyetê, xedab, xêlibînê, xeyidbînê dûr dixe. Dibêje çi? Lê dibêje şûrê peyvê mekin esabiyetê, qehrbûnê, xêlibûnê tînê. Wow. Ez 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 um, dixwazim we nesihet bikim. Were muşereke bikim. Ji ber ku em eylê Xwedê ne û ez ji dilê xwe were muşereke bikim. Em ne ji hev di baştir ne. Yesû serokê û serê me giş dike. Giş dikaye. Amîn. Lê heger tu nikanê bixwînê, heger tu dixwînê bi erebî ye, kurmancî ye, îngilîzî ye, ibrî ye, çi çi zimanê te heye, xwe re rû bi rû bixwîn. Ne bes bixwîne, teemul bike. Yanê pê bifikire, hêdî hêdî bixwîne. Ya heger tu nikanê, meselen zurûfê te hene ya zarokê te biçûk in ya horigî, ji xwe re bibîse. Du cara bibî, sê cara bibîse. Niha tetbîqin hene, tu pê kanê Kitabê Muqedes, Kitabê Pîroz bibîsê. Îman bawerî çawa tê? Bawerî ser rêkê guhdarbînê tê, guhdarbînê şûrê Mesîh ya guhdarbînê peyvê Xwedê. Emîn. Yesû got erd û ezmanê herê lê peyvê min şûrê min nare. Naçê. Mesela li vir gulê dibêje çi? Di eyetê 4 de dibêje çi? Dibêje zimanê zimanê kamil darê ciyanê ye. Haleluya. Zimanê temam ê kamil darê ciyanê ye. Lê dibêje çi? Şûrê kaçî paçî, şûrê nexweş rihê însan dişkîne. Nefsê însan, canê însan dişkîne. Ez yek din were bêjim meselen. Haleluya. Haleluya. Meselen ki zana? Um, Ol vir meselen. Dibêje çi? Dibêje lêvê însanê hekîm merîfetê kûm dike. Merîfetê distîne. Haleluya. Lêvê însanê hekîm. Haleluya. Dibêje çi li derê? Dibêje qurbanê, tedhiyatê însanê şirîr, pîs. Dibêje hana di çavê Xwedê de tiştek pintiyê nexweş e. Lê Xwedê şa dibe çi da? Di nimiyê însanê bar. Ayetê 8 de. Haleluya. Lê paşê ayetê meselen ayetê 13 de dibêje çi? Dibêje dilê şahî sîfetê însan, wecihê însan, rûçikê însan çi dike? Rûnahî dide. Xaş dike. Şahî dike. Lê dibêje çi lê wextê dilê yekî bi bi xema bi qehrbûnê tijî ye rihê wî tê şikestandin. Emîn. Ayetê 15 de dibêje çi dew pênc di qismê di diyê de ê dew pênca dibêje î ku dilê wî şaye Îdê wî tim heye. Î ku dilê wî şaye îdê wî tim heye. Haleluya. Î ku dilê wî şaye yek din heye. Her gire çi xweş e mesela. Dibê çi? Dibêje biçik hindik cem te hebe û tirsê Xwedê cem te hebe baştir e ku kenzê te heye lê mişkilê te pê heye. Mişkilê te, mesaîbê te, xemê te pir in. Li vir dibêje çi? Dew hefte de, hefte de dibêje tu nanekî xwe, taştakî xwe ya nanê hîvarî meselen tu bi xudra bixwe. Ne weye. Lê hezkirin heye. Ne weye. Dibê baştir e ku tu wek dibêjin kavikî ya çelik çelikî hana mezin bixwe. Ya guşt, guştikî mekin bixwe. Cî ku tê de çi heye? Kireh heye, heqid heye, hezkirin tune ye yanê. Waye lê ne waye. Û û den dikê û den dikê û den dikê. Pir xweş e. Xwe pir xweş e. Amîn haleluya. Axir ayetê axir ayet divê sahet de dibêje çi? Ayetê 33 dibêje Tirsê Xwedê telîmatê hikmetê ne. Tirsê Xwedê telîmatê hikmetê ne. Û dibêje berî rûmetê şerefê çi tê? Dilnizmî tê. Tewadu tê. Amîn. Haleluya. Kitabê pîroz dibêje xwe bin baskê Xwedê dilnizmî bike, tewadu bike û Xwedê ê te rakê. Amîn. Kitab Muqedes dibêje Ez ji însanê mutekebir xêlim e, Xwedê dibêje. Lê dibêje însanê dilnizmî, mutewade, ez nemetê xwe didim wan. Emîn. Haleluya. O ez dixwazim vê ayetê jî ji we re muşareke bikim. Ayetê neh di Metelûkê Sileyman Îshahê de û pênca 15 de dibêje çi? Ayetê neh Rêkê însanê şirîr pîs e di çavê Xwedê de. Lê dibêje çi? Lê dibêje însanê ku piştî bir bimeşe Xwedê jê hez dike. Bir, şûrê bir ya başbûn pir xweş e. Ne ye? Kitêba Muqedes dibêje çi? Dibêje em ebrarê Xwedê di Yesû Mesîh de ne. Em birrê Xwedê ne di Yesû Mesîh de. Wextê ku tu piştî Yesû bimeşî, Xwedê ji te hez dike. Ji ber ku ne yek ji me baş heye. Ne yek. Me giya guneh kir û em ji rûmetê Xwedê daketin. Tenê yek baş heye. Navê wî Yesû e. Tenê yek baş heye. Xwedê ye. Xwedayê me ye. Amîn. Haleluya. Ez zanim bî fetrak mezin min were muşereke nekirî hûn zanin. Me malê xwe bar kir û wextê yek ji dewletekê derê dewletek din ne qolayî ye û ez di canî bîm teqrîben du hefte sê hefte mane berî ku zarokê me çêbibe. Lê min xwest ku ez dilê xwe fehs bikim dûnî. Ez ji we re roj bi roj nimê dikim. Birê Keith û ez em roj bi roj teqrîben ji we re nimê dikin. Rojên hene me re ji bîr dike lê roj bi roj. Û tiştek Xwedê kir dilê min. Wextê ku Yesû el-Mesîh bi bi pîrekê re dem dikir li ser bîrê tê bîrê we di Yuhanna de bi mulexes hûn cêrûkê zatin zanin. Lê Yesû vêre got çi got ferq nîne tu li ku derê Xwedê îbade dike ya pesnê wî dide. Ji ber ku jinikê got hûn Yahûdî dibêjin gerek em ser vê çiyê, ser vê cebelê, ser vê çiyê Xwedê îbade bikin. Em dibêjin em Samirî ne, em dibêjin em gerek ser vê çiyê îbade bikin. Lê Yesû got ferq nîne ser vê çiyê lê vê çiyê ferq nîne. Xwedê li kê digere? Li î ku wî diparizê, wî ku îbade dike, pesnê wî dide. Di ruh de û di rastiyê de. Amîn. Yesû got hûn ê rastiyê nas bikin û ya rastî ê we azad bike. Yesû got, got çi? Got ya Reb wan çi bike? Wan paqij bike. Şûrê te rastî ye. Haleluya. Fe ji ber wila pir hinek pir hinek ji me em bi hudûrê Xwedê nahesin ila îze ku em herin kilîsê. Mesela. Lê ez dixwazim ez bêjim hudûrê Xwedê li gidera ye. Û ez zanim hûn zanin bes ez dixwazim ez hûnim bîrê we. Heger hûn tî bîne, hûn birçî bîne Yesû hew hîn û tim û tim çemê nehrê xelasbûnê me ye. Heger hûn tî ne, hûn birçî ne Min jî min jî vê tişta ji mêj nekirî. Wê rojê sibê ez rabûm û min kitabê xwe vekir. Paşê ez çûm ser çûngê xwe û min got û min dagirî min got bavo min bîroyê hidûrê te kirî. Lê ferq tune ye heger em pê bihesin ya pê nehesin Xwedê tim bi me re ye. Lê Ez dixwazim ez bêjim dikanê timî timî bi Xwedê bi Xwedê re bimeşê û bi hudûrê wî bihesê. Lê yekcara dikanê wextik xwe texsîs bikê heger sibe ye, bi hêvarî ye, tu tu pê hesiye tu ziya bîye. Nîv saetikê, saetikê, deh deqe, pênc deqe ferq nîne. Wextê te çû te re semeh dikê lê ji xwe re wextê dînya lîkî sibebê bi hêvarî bê ferq nîne û destê xwe dîn ser xwe û nimê bike ji xwe re nimê bike xwe bi şahiyê rihê pîroz tijî bike Haleluya kenzê Xwedê di hundirê we de ye Haleluya Haleluya. Haleluya. Yesû bi şagirdê xwe re timî digot werin bi min re werin û tişkê xwe vehesînin. Tişkê xwe vehesînin werin bi xwe re herin û xwe vehesînin. Hûn zanin tabût li ehd, sindiqê ehdê berê hudûrê Xwedê di wir de bî ne Quds-ul Eqdas de bî. Ne wê? Wextê ku Yesû mir perde bî du perçe ne wê ye. Niha em bûn tabût li ehd, em bîn sindiqê Xwedê, em bîn heykelê rihê pîroz. Amîn. Fe hew tim tim bi me re ye. Em di wî de dijîn, diîşin û dibin. Ji ber wila ferq nîne heger tu li Almanya ye sorry heger tu li Kubanê ye, tu li Efrînê ye, tu li Tirkiyeyê ye, tu li Dubayê ye, tu li ku derê bîye ferq nîne. Dawid got ez herim ku dere herim ezmana tu li were ya Reb ez herim bin behrê tu li tu li were ez herim cehennemê tu li were tu li ku dere ya Reb ez ku derê ez nikarim xwe ji hudûrê te derxim. Nimê min ji we re tim çi bû û tim çi ye? Win Xwedê nas bikin. Win bavê xwe, xilaskarê xwe, Xwedanê xwe xilas nas bikin. Û û Rihê Pîroz bi we re bibe heval. Ji ber ku Rihê Pîroz hew rihê hikmetê ye, rihê hezkirinê ye, rihê quwetê ye, rihê dilekî pak e, rihê evînê ye. Ez nizanim min xwest ez ji dilê xwe were muşereke bikim û min çend pirs ji Keith pirs kirin dûnî. Ez sekim bi dilê vekirî çi. Wî tiştek pir xweş got. Ina ser hewiyetê me. Em zanin em sindiqê ehdê ne, em heykelê rihê pîroz in. Em zanin, em vê tiştî zanin lê em nizanin. Em em zanin ku meywê rihê pîroz di me de heye. Evîn, şahî, sebir ne weye. Selam di me de heye lê em nizanin. Hallelujah. Hallelujah. Yani em di hevalîn hevalbûnek daim bin, mustemir bi wî re. Ji ber ku Yesû rojê yekşemê me bi hev re giştika îbadet dikir û me bi hev re nimê dikir. Vê eyeta hat dilê min. Suleyman got çi? Suleyman Hekîm got bi însanê fehman re, baqil re, hekîm re bimeşe û tê hekîm bibe. Û sûretik hat dilê min hana. A roj bi roj ez bi Yesû re dimeşim. Ez roj bi roj bi rihê pîroz re dimeşim lê ez nameşim. Sualek xweş e. Tê bîrê we wextê Yesû piştî mucîze derkirin wextê ku xelk wî hêştin. Yesû hana paş xanirî û gu gu win jî neçûn şagirtê xwe tenê hebîn. Gu win jî narin lê paştê wê Yesû got çi? Şagirtê wî bi Yesû re gotin çi? Em herin ku derê? Em herin ku derê? Cem te şûrê, şûrê Xwedê bi te re ye. Em herin ku derê, em biçin ku derê, şûrê Xwedê zaten bi te re ye. Amîn. Hallelujah. Hallelujah. Tim tim dibêjim sala tasna mucîzat. Nimê mucîzan dike lê nimê jî hudûrê Xwedê terhîb dike. Ji ber ku Xwedê me Xwedayê me şexsek e. Yanê tu wî dawet dikî. Niha hevalê te hebe tu vê re nebêjî bûrin. Yanê Yesû gentleman e dibêjî ez ber derî te dixwim tu qapî vekî derî veke ez ê werim bixwim bi te re bixwim. Lê tu venekî ez nikarim werim. Ez pê hesîme wen hinek ji we wen wen hana çîkê zîya bîne. Û ez dixwazim we teşcîh bikim roj bi roj rojê dişemê, sêşemê, çarşemê, pêncşemê, înê her rojkî hûn kanin ji hudûrê Xwedê vexin. Kitab Muqeddes dibêje Oh taste and see the Lord is good dibêje tehm ke seke Xwedê baş e. Amîn. Hallelujah. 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 Kam bi hev re nimê bikin û ez ê we bidim destê rihê pîroz. Min bes ez min bes xwest ez hînim bîrê me giş dika. Ti. Niha heykelê Rihê Pîroz e. Hudûrê Xwedê bi te re ye. Erê wextê ku em bi hev re tên em bi hev re teşcî dibin ke cesedil Mesîh, bedenê Mesîh bi hev re. Lê tu bi tenê li malê xwe jî tu kanê ji hudûrê Xwedê re bibê wek dibêjin bibê kerson. Yani kerson min zan wextin met'emek naye bi derê însanek heye xizmet dike ne? Û dibêje bûyrin kerem ke tawlê te li vir e, zarokê xwe hîne hûn kê çi bixwin, talebatê we dibe. Hûn jî karin wer bibin. Ji malê xwe re heger tu dayîkê tu bavikê tu iznê didê rihê pîroz were hudûrê Xwedê. Û tu lêvê te, ser lêvê te çi heye? Şûrê ciyanê heye lê şûrê mirinê heye. Şûrê Yesû heye lê şûrê Îblîs heye. Şûrê efkarê te hene, efkarê ya efkarê berê lê efkarê xelîqetê ecer in. Niha em di Mesîh de ne, em xelîqetek ecer in. Ku zanin? Amîn. Şûrê diyê te û bavê te heye lê şûrê bavê te di ezmana de heye. Ku zanim? Amîn. Îro min ji Lûqa dibîst ji Încîlê Lûqa û Yesû got heger tu ji diyê xwe, bavê xwe, malê xwe, heta ji nefsê xwe tu ji min bîtir hez bikî tu ne liyaq hezkirinê min e. Wow! Tiştek pir mezin e heva. Naye? Tu ne liyaq hezkirinê min e. Kam bi hev re nimê bikin û ez nimê dikim vê heftê win Ne bes vê heftê, vê mehê, vê salê û tim û tim win bi hudûrê wî ne bes îhsas bikin lê win waî bin. A Hallelûya! Hudûrê Xwedê di min de ye, ez di hudûrê Xwedê de me, ez herim ku derê hudûrê Xwedê min re tê. Şûrê şîfayê ji lêvê min dertê, ne şûrê mirinê, şûrê başbûnê, ne pîsbûnê. Ji iblîs re em kê taban em iblîs iznê nadin em ne em kê iznê nedin iznê nedin nexweşiyê iznê nedin tiştê pîs lê bi Xwedê re ji însana re em kê feltekun meşîetek meşîetê te bê ya Reb daxwaziyê te bê ser erdê çawa li ezmana ye emîn Hallelujah. Hallelujah. Kam bi hev re nimê bikin. Hallelujah. Bavê me em ji te hez dikin. Rihê pîroz. Ya Reb zarokê xwe bielmîn ya Reb. Ya Reb zarokê xwe bielmîn ya Reb. Hewna zanibin hudûrê te bi wan re ye tim û tim 24 saet. 24 saet. Heft roj. 24 saet. Ya Reb heger zarokê te tîne tê wan bi şahiyê xwe tijî bike. Hallelujah. Heger birçîne tê wan bi xwarinê xwe tijî bike. Hallelujah. Bi navê Yesû Mesîh ez dibêjim wan tijî bike ya Reb niha wan tijî bike. Wan tijî bike. Hallelujah. Kitabê Muqeddes dibêje çi? Dibêje bi xemrê, bi meşrûbê serxweş mebin. Lê bi çi tijî bibin? Bi rihê pîroz tim û tim tijî bibin. Bêje, bi hevdira bêjin. Çi bêjin? Teranîma, teranîma û ayetê Xwedê, ayetê Kitabê Muqeddes. Şura Hallelujah, hallelujah, hallelujah. بناوي يسوع المسيح خدي وجيه لمس بك. هللويا في دخولك وخروجك دهات di çandinê we de, di çûndinê we de, di hatinê we de. Rûniştinê we de, rabûnê we de, di xewê we de, şiyarbûnê we de. Haleluya. Xwedê we tijî bike. Bi rihê wî pîroz, bi rihê xwe pîroz we tijî bike. Haleluya. Hûn wek berê nemînin. Haleluya. Hudûrê Xwedê herê. Herê Elmanya, herê Hollanda, herê Kubanê, herê Tirkiye, herê Dubayê. Hûn li ku derê bin? Herê Kurdistanê, herê Amerîka. Haleluya. Haleluya. Şahiya Xwedê quwetê we ye. Şahiya Xwedê quwetê we ye. Haleluya. Hûn hudûrê wî, emîn, bi navê Yesû Mesîh, hûn hudûrê wî tim û tim kanin pê bihesin û bi tenê. Haleluya. Heger tu mêrê tu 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 mêrê malê ye, ewa ye. Tu bawermendî him tu ji bikî û him hudûrê Xwedê, şahiyê Xwedê ji eylê xwe re hîne. Heger tu ne şert e giştik hew jî wek te îhsas bikin, lê şahiyê Xwedê quwetê te ye. Heger tu dayikî tu jî rêbereke ji malê xwe re. Haleluya. Ez ji we hez dikim. Xwedê we giya bi rihê pîroz tijî bike. Û em ê hevdê dîsa bibînin heftê tê. Ez nimê dikim heva bereketik bî ji we re. Lê Yesû tim li wir e. Hew hevalê me yê ku daîm û daîm tim û tim bi me re ye. Erd û ezmanê herê şûrê wî nare. Dibêje şûr ji we nizîk e, di dilê we de û li ser lêvê we ye. Emîn. Ferûj bi roj hikmetê ji wî bixwazin û şûrê wî di we de bê menata hudûrê wî di we de ye. Emîn. Yani şûrê wî û rihê wî tim û tim yek in. Ez ji we hez dikim, rojek we xweş bê bi navê Yesû Mesîh. Selam.